Li rojavayê bajarê Kobanê, li navçeya Qinê û bi taybet li gundê Ewênê festîvala vegerandina çanda dayikê dest pê kir. Festîval bi pêşandana cil û bergên kevneşopî yên Kobanê, xwarinên cûr be cûr ên girêdayî bi çanda Kobanê, nanê tenûrê û destaran li dar xist. Me festîval e, festîvala em bêjin tiştê kevn e, kultura kevn e, kultura Kobanê ye, turasê kevn e. Îro em jin li vê derê top ne ji bo kultura me wan da nebe, ji bo turasê me yê kevn wan da nebe, turasa dayikê me, ê bav û bapîrê me wan da nebe. Îro li vê derê em jin kom bûne, em ji niva wê turasê xwe nedikine. Me li vê derê her jinekê xwarinek çêkiriye, me li vê derê zerde çêkirî, me çigî nîsk çêkirî, tirşikê holikan in, dolme ne, be'canlî ne, şorbê dê ne, xwarina kevn e. Te dî xwarina kevn xweş e, berê tiştek tune bû xwarina bû lê vê xwarina ji wan niha xweştir e xwarinê kevn. Me zerde çêkirî, berê şîranî hilwiyat bû, niha hilwiyat in. Em bê tişt miştê wan ne. Berê zerde bû, zerde şîr e, riz e û em bêjin şekir e. Berê di minaseba de di şayê de zerde em bê dadanîn. Vay ez kanim vî bêjim tu sax bî. Sax bî. Ev festîval ne tenê li gundê Ewênê lê li hemû navçeyên Kobanî jî wê were lidarxistin. Em hîro kombûna me li Xerbî Kobanê bajarê Qinê gundê Ewênê me du kon vegirtine ji bo kevneşopiyên bav û bapîrê me û dêpîrê me û li ser çanda wan li ser edet û teqalîdê wan li ser şîvê wan e kevin ku çi şîv çê dikirin hîro li vê derê ew jinên me yên delal gişkî hatine kombûneke mezin çêbûye her kes ku şîveke ew şîvê me hane kevin ku dayikê me û pîrikê me çêdikirin wana jî her yek şîveke xwe kirî û wanê hatî datînê ji bo em çanda kevin vegerînin. Sax bî. Festîval bi xwarin û cil û bergên kevneşopî, govend û dîlanan berdewam kir û bi armanca vejandina çanda dayikê û parastina mîrateya çandî ya herêmê pêk tê. Celal Osman, Nûçe TV, Kobanê.